Belê bîneran li ser helwîstê Yeketî Niştîmanî Kurdistan li ser rewşa rîfrandûma Herêma Kurdistanê ku biryare li 25 Îlonê bihête encamdan, me bi ferdî li stûdya Kenalê Badînan Sat mêvandariya Nacî Bakozî cêgirê berpirsê Malbendê Çarê Rêxistina Duhok ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bikeyn. Xêr hatî mamosta. Belê mamosta heger em dest pê bikeyn û bêjîn dê dûmahî kombûna serkirdatiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan de wesa biryar hatiye dan ku Yeketiyê nûnerê xwe bo Civata Bilind a Rîfrandûmê diyar neketin. Ev e di demekî de ye ku bi kiryar Yeketî Niştîmanî Kurdistan diger her çalakiyek yan jî her kombûneka vê lijna henê ya pişikdar e û gelek ya bihêz e. Erê ev rewşa henê çawa tê de şilûve kirin? Spas. Ev e mawekê Yeketî germ û gurtir hatiye pêş û kombûn dîv kombûnê girê det û seredan û bername bo layanê siyasî bû hindê ku sod ji vî demê kurt bibînîn. Berî ku ehdas tiştî ser me ferz kin em xwe hazir û amade bîn bo pêşwazîkirina her gorankariyekê. Çimkî piştî nemana DAIŞ yan piştî lawazbûna DAIŞ yan piştî rizgarkirina Mîsilê Rengê hindek gorankarî deverê çêbin. Ji ber hindê êketî zêdetir hewlê dixwe êxistîne kar ku baştir amadekariya bike bo hindê ku rêkxistina mala kurdî ê gotara siyasî berê xindî biçit her gorankariyeke ji da kurd hazir û amade bin bi pêşwazî kirinê. Mesela nînerê êketiyê bû lijna bilinda referandomê rast e bi fermî hêşta nehatiye diyarkirin bes êketî Kombûna da berhev e çike ve pirseka çarenûsaz e û êketî ne ku wekû merc bes êketî pê baştir e ku perleman kara bibit, jîn û jiyara xelkî baştir bibit, sazana niştîmanî hebit, bo hindê ku germ û gurtir û baştir û rî û rîqsarekî baştir û yasayî bû referandomê hebit da referandomê pitir seng û giraniya xwe hebit û da pitir pêşwazî ji layanê navxweyî û derekî û eqlîmî lê bête kirin. Belê. Mamosta li ser karakirina Perlemanê Kurdistanê, Yeketiyê Niştîmanî Kurdistan pêdagîrî kiriye ku heta dehê tebaxê perleman dest bi kar bîtin. Di kombûna Evroke de wesa biryar hatiye dan ku dê du hefteyên bihê de perleman bihête karakirin. Erê ev çenda henê li ser pêkdigiriya Yeketiyê bû yan jî em şên bêjîn pêtiviyeka henûke ye? Xweşbextî ve ez bêjim ku ew hewl û bizava êketiyê encamê tê hêdî hêdiyê diyar dibin ku ew her du xalê ku dihîr kombûna serkirdayetiyê rijdî li ser hatiye kirin ev rûket kombûna lijna bilind da bûne waqi û bûne biryar. Êk ji ew bû ku wefdek bête pêkîna bû danûstandinê gel navendê gel Bexda ev rûke biryar ser hate dan. Ya duwê ew bû ku Perleman vî mawê Kurd da ku du heftî an ku deh roj her du teqrîben wekî yek in ku vî mawê Kurd da perleman kara bibit û pirsa referandûmê bite pirseka yasayî da pitir seng û giraniya xwe hebit da rûyekê ciwantir hebit her bo cadê û bo xelkî û hêzek û quwetek jî hebit bo dewletê di eqlî. Belê. Mamosta bi dîtina te, tu bêjî perleman bihête karakirin û di vî maweyê kêm de hemî ew merc û bêjîn pêtivî bihêne bi cihînan bo referandûmê? Ez bawer im perleman dihête kara kirin. Çunkî referandûm pirseka çarenûsaz û niştîmanî û netewî ye. Ez wisa dibînim ku hemî layanek yê têgehiştî ku ev bigir û berde û ev înan û birine dê dîmayekê dijî perjewendiyê Kurda dîmahekê. Ji ber hindê hemî layan mirov hest pê diket ku nermatiyeka li dev peyda bûy. Bo hindê ku eger perleman kara bibit, eger pirsa referandûmê bite pirseka yasayî, renge hewl bîne dan aştewayiyeka ya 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 xelkî jî peyda bike. Xelkî aciz e ji desthilatê. Tu viya tu Pirseka hisa tu tu hindek xizmeta vî xelkî jî bikey. Perleman eger kara bibit eve pêngaveka baş e. Eger yasayê referandomê der biçit eve baştir e. Eger pirsa serokatiya herêmê dergehek bo bête dîtin eve hêşta baştir e. Eger jîn û jiyara xelkî baştir lê bit eve hemî hêz û quwet in bo bo referandomê. Beramberî hindê ku eger tu bi vî wezî biçiye referandomê reng e referandoma ku pêwîst encam nebe. Belê. Mamosta wekî te de diyar kirin bîtin te rijdî li ser hindê kir ku perleman dihête karakirin. Lê eger em bêjin eger perleman nehête karakirin erê helwîstê Yeketî Niştîmanî Kurdistan dê çi bîtin? Du re'î hebûn yanî re'ya baş hebû baştir hebû ê ketî re'ya baştir hilbijart ku re'yek hebû bîşt referandûm pirseka çarenûsaz û netewî û niştîmanî ye eger bî perlemanî bî karakina perlemanî jî tiviya ev pirse derbas bit û biçit ê ketî ne gel vê reyê wî ketî gel hindê bû madem pirseka çarenûsaz e madem niştîmanî ye madem hindek giring e Pêwîst e riyekî yasayî jî bideynê, perleman kara bibit, dê baştir pêşewazî lê hête kirin. Her navxweyî û her dewletê eqlîmî û her dewletê nîvdewletî. Ji ber hindê yeketiya rij li ser hindê ku perleman kara bibit, ev pirse madem pirseka niştîmanî ye, riyekê yasayî, mewdayekî yasayî pê bête dan da pitir seng û giraniya xwe hebe. Belê. Mamosta Yeketî Niştimanî Kurdistan ya roj de li ser du tiştên dijî. Yekî ji wan ya ku gereka giring deverên derve îdara Herêma Kurdistanê jî pişikdariyê di rîfrandûmê de bikin. Yeka dîtir jî ew e ku ev rîfrandûma henê bo serbexweya Herêma Kurdistanê bihête encamdan. Erê ev daxwaziya Yeketî Niştimanî Kurdistan, ev rijdiya Yeketî Niştimanî Kurdistan li ser van du xalên henê dihête bi cih înan ku bêjîn rapirsî li wan deveran jî bihête encamdan û herwesan rapirsî bihête encamdan bo serbexwûna Herêma Kurdistanê? Eger rapirsî bo seranserî Kurdistanê ku Herêma Kurdistanê bi deverê dabirî ve neyête kirin xwe hîç manayeka xwe nabit û eger rapirsî jî bo dewletbûnê nabit neyête kirin baştir e. Ji ber hindî yeketiya rişt e ku rapirsî li wa devera bête kirin. Çimkî eger te biryarek da tiviya ew biryare madem çarenûsaz e tiviya tu hîç hîç bihosteka erdê Kurdistanê nehêye hilawîstî. Çi her pê her tiştekê tu pêlî bo sibahî ew sibahî dî sedan gorankarî çin bi renge ew devere ji destê te biçin. Madem dî pêngaveka wisa havê jî tiviya deverê dabirî jî beşdar bin û dîmahîk biryara xwe biden. Û eger dîmayîk biryar da ew biryare ser girt, danûstandin gel dewletê dewleta merkezî, dewleta eqlîmî, dewleta Ewropê hate kirin bû, rojek hate destnîşan kirin bû serbixweya Kurdistanê çikî mebest jê serbixweya Kurdistanê hîç tiştek êdî ne. Belê. Mamosta Yeketî Niştimanî Kurdistan berdewam cextiyê li ser baştirkirina rewşa jiyan û jiyara xelkê diketin. Ev e di demekî de ye ku rewşa nokeya xelkî pîç pîçe berev xirabtirbûnê ve diçîtin. Erê Yeketî Niştimanî Kurdistan çi mîkanîzmek heye bo baştirkirina jiyana xelkî? Yeketî demeke hemî proje û bernameyên Yeketî xala gelek giring û giringiyê pê de başkirina jîn û jiyara xelkî. Hewl û bizavên Yeketiyê di berdewam in. Heta di belaxa duhiya kombûna serkirdehatiyê de gelek amajeyek yê pê dayî ku eger jîn û jiyara vî xelkî baştir lê nebit, eger aştewayiyek ya navxweyî peyda nebit, eger rêxistina nav mala kurdî nebit, renge em tûşî hindek haleta bibîn, renge hindek derz û dergeh hebin ku dijminê gelê kurd destê xwe bikene tê de, renge hindek grûpa dirist kin bo dijayetîkirina referandûmê. Ji ber hindê tiviya tivî xelkî aşkey pêş referandûmê. Hikmet hemî şiyanê xwe hewl de ev xelkê hejar, ev xelkê nedar barê jiyana we baştir lê bike. Ji ber hindê êketî hemî Hewl û bizavê xwe duêxte kar ku vî wez'î berev kenarekî aram û baş bibe. Belê. Mamosta Nûke kempînek heye bi navê Blûkê Nexêr ku li Silêmaniye hatiye ragihandin. Erê helwîstê Yeketî Niştimanî Kurdistan li ser vî blûke hinê dê çi bîtin û erê ew blûke dê şêtin rêjeyeka dengan bi dest xwe veyînîtin? Bi reya min hindî referandûm e pêk ji xalê giring û binamayekî demokrasiyetê ye. Rengê hinde xelk hebe yê tûre yê aciz hinde xelk hebe destê nîv dewletî li pişt bi. Bes ez wê bi giring nabînim. Eger perleman kara bû, eger Ku dengeka niştîmanî peyda bû ez bawer nakem ev biraderê ev biryare da hîç reng û dengê xwe hebit û hîç kartêkirina xwe jî nabit. Xelkê Kurdistanê hemî vedişte ser sindoqa û ji belê bû serbixweya Kurdistanê. Anku mamosta em şên vêrê bêjîn xelkekî heq e li ser hindik û dengê xwe bi nexêr bide? Xelk eger tûre bû biryara tûrebûnê tu ji tûreyî biryarekî bideyî rengê xelk hebit yê aciz bi ji hikûmetê. Xelk xelkê birsî, xelkê hejar, xelkê nedar renge ji neçariya xwe hindek biryara bidet. Bes ema eger tu harî xelkî bikey, eger tu zemînî saz bikey, tu baştir lê bikey, wez'ê xelkî renge ev e wekû pêwîst sernegirt ev biraderê vê vê bîatê. Her çende çekê resmî nebû em gulê nebû jî bes eger hindeka niyete hebit dê dê te girêdan. Bi vê bizava tête kirin ku perleman kara bite kodengiya niştîmanî û hikmet bête ser xetî bar û doxê xelkî baştir lê biket rengê ew plana wa ser nagirit û dê berf neman û feşelê çi. Zor spas bo te mamosta ku demê borî da tu digel me de bûyî. Spas. Belê.